خلفتی ناوچەیەکە بەسەر باژارە ڕوحایە یا باکوورە. نەفوسا wê 40,000 e. Di sala 2000 de ev bajarê kevnar dibin bendava Bîrecikê de ma. Piştî bendavê ev derbû cî û warê geşt û guzariyê. Di civîna Komîteya Koordînasyona Navneteweyî ya 154 bajarên cîhanê de xelfetî di nava 12 navçeyan de weke bajarê herî bêdeng û xweş hate hilbijartin. Yılında bu baraj oldu. 2000 yılın ev bendav di sala 2000 de çêbû. Hemû dehatên me dibin avê deman. Zeviyên me yên bi bereket, xaniyên me, bax û baxçeyên me dibinê avê deman. Li vê gundê di dibistan, bingeyeke tenduristiyê û 18 xanî dibinê bendavê deman. Hin gundî çûn xelfetiya nû, hinên nî jî derketin gundên jorê. Köyünün bir kısmı yeni yerleşim yerine çıktı yukarıda. 2001 da av berevradan. Niviya xelfetî jî hetanî asfalta berê li vira diçû binanî li vira. Bu asfalt bu iptal bu baraj Birecik barajı ser ve kurulmuş bu. Barajdan etkilenmiş oluyor. Birecik barajının yapılması. Ev der xelfetiya kevne. Ev der nava şunwarekî dîrokî de ye. Dema ku bendav çêbû 40 metre şçemê feratê bilindtir bû. Çêbûna bendava Bîrecikê tesîreke neyînî li me kir. Xaniyên me, baxçeyên me yên fêkiyan dibinê avê deman. Ji ber ku dahata me qut bû, me ser bendavê xwara restoranekê ava kir. Gelek anîn. Gula reş çand û bi vî awayî ev derbû cih û warê turizmê. Ve turizm ortaya çıkmış oldu. Xelfetê cî û warê Kurdan e. Lê Tirkmen û Ereb jî têde dijîn. Ew mînakeke baş a pêkvejiyanê ye. Xelfeti'nin 36 parça köyü var. Li vê herêmê 36 gund hene. Ji wan 30 gundên Kurdan e û 6 gundên Tirkmenan e. Têkiliya me û Kurdan gelekî baş e. Em weke malbateke ne. Em ji hev hez dikin. Li gundên me Kurd jî hene, Tirk jî hene. Me qîz daye hev, em bûne yek malbat. Hevjîna min jî Kurd e. Em ê dî tev li hev bûne. Bizim Xelfeti bölgesini deyim ben, başka bir şey söyleyemem. Ez pa Kurdim restorantê min vay me jî çêkirî em jî li vir dixebitine. Xelkê vê derê pera ji geçimê xwe ji tekna dibe, ji restoranta dibe, ji gulê reş dibe. Asurlar, Medler, Persler, Romalılar... Asûrî, Med, Pers û gelek şaristanî li vê derê bicih bûne. Türk, Kurd, Ereb li xelfetiyê di nava hev de ne. Ti pirsgirêkeke me bi hevra tune ye. Me keş daye hev, em bi hevra zewjîne. Em bi hevra dixebitin. Niha em bi hevra karê turizmê dikin. Birlikte kız almışız, kız vermişiz. Xelfetê bi qasê geşt û guzariya xwe cî û warê dîrokî bi Gula Reş jî tê naskirin. Gula Reş ev qaz navdar e ku bi navê Gula Reş di kanaleke taybet a televizyonê de rêzefîlmek jî tê çêkirin. Bu işin içinde kendi Allah Levent. Adam öldüresiye dövmüşsün. Xelfetiye özelliği olan bir çiçeğin Gula Reş kulîlkeke xelfetiyê ye. Ji ber vê yekê me navê Gula Reş li rêzefîlma xwe kir. Gula Reş tenê li vir aj dide, li vir şîn dibe û li vir mezin dibe. Dema ku me dest bi fîlma Gula Reş kir, li xelfetiyê tenê çend kelek hebûn. Lê niha bi dehan kelek hene. Em dibîzin ku li aliyê Kurdistanê jî eleqeyek li hemberî fîlma me heye. Em pir kêfxweş dibin. Ama buradan aldığınız bir toprağı başka bir yerde açmaya çalışırsanız olmuyor. Xelfeti'nin asıl gerçek tanıtımını ortaya çıkarmış. Rêzefîlma Gula Reşî bandoreke baş li ser xelfetiyê kir. Di rêzefîlmê de kuçe û kolanên me yên dîrokî, bendav, gelek û restoranên me nîşandan. Bi vî awayî xelkê dît ku xelfetî bi hûşteke ser erdê ye û bi bandora vê rêzefîlmê berê xwe dan xelfetiyê û rojên xwe li vir derbas kirin. Vê yekê tesîreke baş li ser aboriya xelfetiyê jî kir. Karagül sayesinde. Haş kir, tanıtmış kir vir naskirin da in nizanê xêrewan tê vira. Va derna dibînê. Pir xaş bû. Navçeya Xelfetiyê digel ku ev qaz navdar e jî îsal nikare mazovaniya turistan bike. Lewre şer û pevçûnên li Bakur û Tirkiyê wisa kiriye ku geşt û guzarî li Xelfetiyê têk çûye. Turistin giymediği yerde kazanç sağlanmaz. Cê ku turîst nekevne kar tune ye. Bu yerên Stenbol û Ankara jî tesîr li me kir. Teqîn çêdibin û 10 kes 20 kes dimirin.
ji ber vê yekê turîst nayên, ditirsin bên xelfetiyê. Ger wiha nebe dê turîst pir bên û ev der bibe bihuşt. 50 kişi ölü, 100 kişi de yaralı vatandaş. Türeme iptal bun, idahatni vira neverin wer nevira. Çünkü xerab dibe, insan nizane dibe, güneydoğu olay dibinse, illa etkilemiştik iş dervada. Nikan varın ditirsine, dibe naçtoy, tiştektine çok şükür, pırkaşe. Hem dibe kuyam nebra varın meziyaret bikin. Patlamalar dolayısıyla insanlar tedirgin olmuş. Li vir ti şer û pevçûn tune ye. Lêjber teqînên li bajar û navçeyên derdorê turîst ditirsin bên vê derê. Hûn jî dibînin ku tu kes tune ye. Ji ber teqînan şer û pevçûnên li bajarên derdorê kes newêre bê xelfetiyê. Halkın dışında şu anda bir de Ji sala 2002 heta 2015 jî xelfetî li Bakur yek ji cihê serekeyê turizmê bû. Rojane bi hezaran turîst dihatin xelfetiyê û li vê navçeya dîrokî digeriyan. Lê ji ber şer niha hema tu kes nayê xelfetiyê. Ev bajarê navdar niha xweziya xwe bi rojên berêtîne. Xelfetê bi gula xwe ya reş navdara lê xelkê vê derê naxwazin qedera wan reş be. Ew dixwazin şer û pevçûn ji holê rabin, aştî bê ku ev der bibe bihuşta geştûguzariyê û turizmê. Maşallah dekak, Rûdaw Xelfetî.